Tabî ev hemla a ku hêzên asayîşê û ewlekariya ya hindurê kampê ku dest pê kirine û hêzê me leşgerî jî cî xwe di nava wê de girtine. Tabî ev hemla ku hatî destpêkirin hemlekî ku him hemlekî ji bo mirovatî ye, ji bo parastina mirovatî ye û him jî hemlekî ji bo parastina civakê ye, parastina gel e. Tabî wekî ku tê zanîn ev bi salan e têkoşîna me, şerê me li beramberî hêzên DAIŞ'ê tê meşandin. Di nava dunyê de herî hêza xeter, herî hêza ku xeterî ser mirovatî dê meşandin hêza DAIŞ'ê ye. Ji bona vê jî ev kesên ku niha nava kampê de cî xwe digirin her ne qedar hinek kes wan hene jiyana wan di xeterî de ye. Lê belê hindek kes hene jî xeterî wan him li ser mirovatiyê heye, ser cîhanê heye, him jî li ser Rojava heye. Li ser kesê di nava kampê cî xwe digirin jî heye. Ji ber ku gor quralên wan a kesê ku di li cem wan bin lazim dikin ku alîkarî wan re bikin û xeleyê xwe daha xurtir bikin. Ji bona vê jî bi taybet kesên Iraqî ê ku di nava kampê de hene jiyana wan di xeterî de ye. Ji bo wê jî gelek kes mesela ê ku wan re hevkarî nakin car caran wisa ji min lê hêzên ê jinê ê DAIŞ de tên qatilkirin. Ji bo vê jî ev hemla ku me dest pê kiriye ser esasê ku em bikaribin kesên ku xetarî li ser kampê çêdikin, li ser Rojava çêdikin, li ser giştî mirovatî çêdikin ku em bikaribin wê hêzê paqij bikin. Tabî ev gurevê ku tê xwestin ne tenê gurevê asayîşê û hêzê ewlekarî û hêzê ku li vê derê ê leşgerî ku cî xwe digirin di Rojava de ne tenê alîkarî ji wan tê xwestin e. Ev mesûliyetîkî ê mirovatî ye. Lazim dike ku cîhan hemû xwe berve berpirsyar bibîne û vê berpirsyartî lazim dike ku nêzîk bibin. Lê belê tiştê ku em dibînin gelek kesê ku di nav vê kampê cî xwe digirin ji hemû welatên cîhanê kombûnekê ku ji hemû welatên cîhanê lê belê ti kes ev barê giran ê ku heyî nagire ser milê xwe. Ev jinê ku di nava kampê de hene bi taybet ê ku hîn li ser zihniyet û fikrên DAIŞ'ê ê ku nêzîk dibin, kesên ku em bi wan re tevger nakin, li gor wan nêzîk nabin, hîn jî xetarî wana li ser kesên nava kampê de jî heye, ser kesên derveyê kampê jî heye. Ji bona wê jî ev hemla ku me dest pê kirî ser esê ku em bikaribin wê xetariyê ji ortê rabikin. Gor fikrê DAIŞ'ê nêzîk dibin. Dixwazin ku daha xwe xurtir bikin ji ber ku bi mantiqê wan çi ye ku em bikaribin li vê derê berdewamiya DAIŞ'î bidin avakirin. Lê belê merî karê bêje bi rixmê ku meclîs jî heye, bi rixmê ku mehkema esk teşrîî jî heye lê feqet merî karê bêje dîsa jî xeterê wan li ser kesê ku di nava kampê de yê ku dimînin berdewam dike. Ji bo wê jî ev hemle eslende li qarşî van nêzîkbûna seknandineke. Ev grûpê ku cî digirin wekî kontrolekî tê çêkirine. Destpêkê derbasbûna wan yanî destpêkê ji kampê tên derxistin wekî fêz fêz wisa derxistina wan çêdibe. Ew kesê ku derdikevin yanî hêzê me wisa Daha duyarlî şiyar nêzîkbûn didin raberkirin. Ji ji cîkî derbasî ciyê din dikin. Mesela bê ciyê destpêkê derbas bin, pişa derbasî xeymetên mezin hene hatine avakirine. Li wê derê derbas bin, pişa îmzeyê wan digirin, tewqiyê wan çêdikin, navê wan digirin û tên kontrolkirin bi vî şeklî carekî din ku eger xetarîkî wan nîne bêse carekî din derbasî ciyê xwe dibin. Kesê ku li vê derê dimînin Yanî ji bo ku mesela bê bi şeklekî erşîf erşîfê wan bê girtin. Ji ber carekî berî vê jî dîsa erşîfê wan hatibûn girtin. Ema carekî din mesela bê ji bo ku diha resmî bibe erşîf ji bo wan lazim e. Him tewqeyê wan e, him navê wan e, him sûretê wan ew lazim dike û demê pêşa jî mesela bê ji bo derbasbûna wan li dervê welat bê çêkirine. Ev ne wekî erşîfekî wan ê şexsî her tim lazim dike û li gor wê jî hazirî me tê çêkirine. DAIŞ'ê ê ku hebûn di bahozê de Hîn tune nebûne, hîn hucreyên wan ê veşartî hene, hîn xeteriyên wan li ser vî welatî heye û ne tenê li ser Rojava heye, li ser giştî mirovatî heye. Fe ji bo wê jî yanî ew hêzana lazim dikin ku vê berpirsyartî nêzîk bin. Çimkî ev xeteriyê ku heye ne tenê li ser Rojava ye, ev xeterî giştî li ser mirovatî heye. Ji bo wê jî bi vê rehê nêzîkbûn çêbibe. Ew ê daha baştir be ji ber ku ev gurove, gureve, gurevekî ji mirovatiyê hemû tê xwestin, ji bo hemû dewletan tê xwestin e. Ji ber ku ev kombûnê ku heye ji wa dewletan re hatine vê derê ye. Ji bo vê jî merî karê bêje ev berpirsyartiyê ji bo her kesî tê xwestin e lê mixabin heta niha derveyê hêzê me yê ku di Rojava de hene, derveyê wê hêzan e kesekî xwe bi vê berpirsyartiyê nêzîk nebûye.